Evriya Şirnex û Sêrtê ev nêzîkî 2 salane ev barhelger darên daristanên Şirnexê ve diguhêzin bajarên Bakur û Tirkiyeyê. Li gorî encamên raporên fermî di nava 2 salan de ji sadê 8 daristanên Şirnexê hatine birîn. Li gorî rayedarên HDP'yên Şirnexê armanca birîna daran, valekirina gundan û wêrankirina daristanên Kurdistanê ye. Politikayek tê meşandin bi nava ewlekariyê de taybetî ji em bijî Kurdistanê de birîna dara hatiye dest pêkirin. Em kurî vê bijî serî de birîna dara başûrê Kurdistanê hat dest pêkirin. Bi nava ewlekariyê de çiyên Kurdistanê hatin kirin. Çawa dar hatin birû têliştin û erda dîsa milêmeyên xeta em bijî milêmeyên goya wê ser sunûrê ew çiya hemû rûd birîne. Partiya Demokratîk a Gelan HDP, Partiya Herêmên Demokratîk DBP, Kongre Civaka Demokratîk KCD, Tevgera Jinên Azad TJA, Tevgera Ekolojî ya Mezopotamyayê ji bo ku di hevdê îlûnê de nerazîbûneke girseyî nîşan bidin, bi rojan li bajarên Bakur û Tirkiyeyê çalakiyan birêve dibin. Parêzgariya Şirnexê ji bo dema 15 rojan hemû cure çalakî qedexe kir. Rêveberên DBP dibêjin her gav çalakiyên wan tên qedexe kirin. Lêbelê ew dê mafê xwe demokratîk bikarbînin. Her çiqas astengiya ji derbixin, qedexe îlan jî bikin, em wekî mafekê zagonî dibînî, mafekê huquqî dibînî vê çalakiye, çalakiyek demokratîk e, çalakiyek ez ê bijim aştîxaz e, hemberî talankirina ekolojiye, hemberî talankirina xwezaya me ye, ji bo we qesê em vê çalakiye em ê bikîne jî. Şeniyên gundên ku darên wan tên birîn û barwa Şirnexê ji bo rawestandina birîna daran serê li rêveberiya daristanan dabûn, lê rêveberiyê bersiv neda. Li ser vê yekê, barwa Şirnexê jî ji bo ku birîna daran bi biryara dadgehê bê rawestandin, serê li dadgeha Herêmê ya Mêrdînê da. Dadgehê hêştû biryar nedaye. Ev 2 sale ji daristanên Şirnexê birîna daran an ku talankirina daran berdewam dike. Partiyên siyasî, saziyên civaka sivîl her wiha derkevin qada û dibêjin ku hêdî dest ji vê birîna daran an ku talankirina daran berdin û ew nerazîbûnên xwe bi çalakiyan nîşan didin. Hesen Kaku, Kurdistan 24, Şirnex.